Navê min Hejar Mihemed e, tabê Menahec Kitab Telîm Sala Çaran ê Zanîngeha Rojava Fakulteya Perwerdeyê. Ji bona stacata ji xwe me gelek malûmat û xibret ji zanîngehê girtin. Me li stacata tabiqan Erdil Waqe anîn. Me gelek qerax jî îktisab kirin. Me gelek teqniyat jî bi kar anîn. Ji ber girêdayî beşê me ye Menahec û Teqniyat gelek wesal jî me bi kar anîn. Û em bêvîne di rojê pêş de jî em karîn ji bo tiştek ji bo van babetan bikin. Navê min Mîdya Omer e. Ez sala çarê mamosteyê refê dixwînim, sala derçûnê. Me staca du werz birin. Werzê ewil destpêkê me me birin em çawa dersê wîn waneyên xwe hazir bikin yan çawa derbasî li cem zaroka bibin bê ew tirs û piştî wê em derbasî dibistana bîn rastî tecrûbeka gelek xweş bû ew tiştên nezerî me birin me dibistanan de pêk anîn. Bi rêya vê baweriya me bi me hat em e karî em pêş zarokan biseginin bê ew tirs hebe. Û me ew bi rêya vê stacata me wek tu bêjî firox ferdiyê nas kir. Em bizanin çawa em têkiliyê bi zarokan re bikin û em bizanin her zarokek çi pêdiviyên wan hene, bi çi awayî em karibin van waneyan bikihînin. Rastî tecrûbeka gelek xweş bû, em me gelekî jê sûd girt. Yanî niha em ji zanîngehê em xelas bibin yanî em derbiçin. Em mamoste ne û em karin bikevin dibistanan bê tirs û bê tiştek. Husên Amlawî, mamoste li Fakulteya Perwerdê li Zanîngeha Rojava. Ji xwe em wek şopîner li Zanîngeha Rojava û bi taybet li Fakulteya Perwerdê em serpereştiya li ser stacata dikin ew perwerdeya pêkanînê. Ji xwe perwerdeya pêkanînê jî di gelek qonaxa re derbas dibe. Li destpêkê li fakulteyê bi awayekî nezarî ew tewrî tê amadekirin. Paşê em derbasî dibistana dibin wek pêkanîn jê re. Armanca me jî ji xwe em xwendekara amade bikin ji bona wek mamosteyên pêşerojê li ser rêbazên nûjen û teknîka fêrkirinê. Di heman demê de em ne wek yanî bi awayekî teqlîdî ew klasîkî em wan amade dikin, pêr em wan fêr dikin ku çawa karibin çalakiyan karibin teknîkê pêk bînin, di heman demê de karibin danûstandinê bi xwendekaran bikin. Ji xwe wek yanî em karin bêjin bera her kes dilî rehet be, civak û kesên ku eleqedarî perwerdê de em mamosta amade dikin di hemû branşa de û bi taybetî de di fakulteya perwerdê de wek mamosteya rafê û rêbazên û teknîkên fêrkirinê. Spas ji bona we.